Parêzer Îsmaîl Mihemed şêwirmendê yasayî ye ji Almanya ji bajarê Essen li gel min e. Kak Îsmaîl dema te xweş be û bi xêr hatî li dawiya dawiyê Friedrich Merz bû rawêjkarê Almanya min xwest vê bizanibim wê Rewşa koçberan çawa be li Almanya piştî hilbijartina wî weke serokwezîr yan jî rawêjkarê Almanya? Dema te jî xweş be û dema karmendên Rûdaw TV tevayî xweş be. Belê hema ez jî dixwazim bilez bînim ziman gî cara yekê jî bi rastî serokwezîrê Almanya ya tê naskirin wek musteşar li Almanya li nav Ereba jî cara yekê yê gidgera yekê di nayê hilbijartin. Neh musteşarê berê di gera yekê de hatine hilbijartin yê tenê ê Merz ewaya nehat hilbijartin di gera yekê de di gera duwa de hat hilbijartin. Ew jî bi rastî nîşanekê didime re gê pêşeroja vê hikûmeta han jî wê gelkî belkî ne gelkî geşbînî bê mere ne gelkî geşbînî bê wê li gor hikûmeta a Scholz bê ji ber li wê dekê jî hinkî astengî hebû di destpêka avakirina hikûmetê mere ana jî dişopînê gê Belkî de astengî li pêşiya hikûmeta ne. Di gera yekem de kek kek Îsmaîl em ê werin ser mesela koçberan madem te anî ser mesela yanî di dîroka Almanya de cara yekemîn e ku rawêjkarek di gera yekem de nayê hilbijartin piştî şerê cîhanê yê duyem. Lê min xwest vê bizanibim sebeb çi bû ku partiyê yanî parlamenterên SPD dengê xwe nedane Schulz ya nedane Merz. Belê zanê kek dibixwîn Perlemanê Almanî 630 kesî tê avakirin. CDU û SPD ê ge her du ana peyman di orta wa de ji bo vê hikûmeta hanikê bi rê bibin. Endamê wa her du wa bi hevdû re 328 dikin. Merz 310 anîn. Yanî 18 kesa dengê xwe nedayê, dibe ew 18 kes jî ne ji va her du partiya bine bi rastî heta ana jî nehatî naskirin hevalê wî ê partiya wî CDU yan jî SPD ê ku bi hevdû re hikûmetê birêve bibin wana dayê dibe hinka Hinkan ji zêdî 18 jî hinka ji wan partiyê din ê rêkberiyê dabin wana û hevalên wî nedabin dibi zêdî 18 be. Sedem heta ana çi ye em nizanin lê gelek hene ji hevalê wî bi xwe ji partiya wî CDU jê nerazî ne ji ber belakirina mesela wezareta û SPD jî her wiha yanî sedema sereke a gimerek karin ser bi ser kirin ji ber nerazîbûna wana ji wezareta. Te dît li hevdu par kirine heft li aliyê SPD ne û êdîn jî li aliyê CDU ne. Sedema sereke yanî ana ragihandina Almanî û nîşan dike dibê belkî mesela razîbûna wezareta be. Sedema a ew ê heşkere bikin hîn nehatî heşkere. Baş em werin bi ser meseleya koçberan. Pêşeroja koçberan di dema rawişkarê nû yê Almanya de wê çi be Kak Îsmaîl? Belê. Belê, hikûmeta nih wê di SPD û CDU peymanek di orta wa de û berî sê roja îmze kirin her du hevdûr û hatin berlema civata berleman a yekê gera yekê. Di wê peymanê de tiştê ku wana li ser hevdû kiriye heta ana rewşa penabera Heta roja îro taban ti beryar tune yî. Beryar dibe hikûmet pêşerojê bistîne. Em ana gişî li gor wê peymana di orta wana de ne li gor berleman û hikûmet wê çi bistîne. Ji bo ge kes nebêjî sibe yanî evana beryar in. Ev ne beryar in, evana peymana di orta SPD û CDU de dibe sibe bibin beryar, dibe sibe nebin beryar. Yek ji wa beryarê ê ge ana berpirsekî mezin di mekteba, di ofîsa Federal a Koçber û Penaberan de gotiye em ê ji nûv re ji nûv re ji ana û pê ve em ê daxwazê penaberiyê ê ji xelkê Sûrî û her wiha çi kesê hebe jî ê Sûrî taybet em ser wa deng dikin ê Sûrî wê jê pê ve karibin melefatê wa vekin ji nûv re. Daxwazê wana lêm nerin lê ti biryara nadin. Ji ber heştê meha 12 di çaxa nîzama Beşar hat şikestin ket ji wê çaxê heta îro daxwazê penaberên Sûrî hatibû sekinandin. Ji îro pê ve wê ew daxwazana li cem Banfê ev mekteba federalî a penaber û koçbera wê ji îro pê ve wê karibin wan melefata dîrase bikin lê ti beryara nadin ne bi erênî û ne nênî yanî ne dibêjin me daxwaza te erê kir jî û ne daxwaza te red kir jî wê dîrase bibe wê li hêviya demek din bibin ki ka rewş li Sûrî çi dibe. Ji ber ki ana rewş li cem hikûmeta Alman li Sûrî ne zelal e, dibêjin rewş li Sûrî ne zelal e, ji ber vê yekê jî em nikarin ev daxwazê penabera erê jî bikin ya red bikin ji ber li gor destûra Almanî çi daxwazê ê penabera hebe divê ew daxwaz li ser bê sekinandin lê erêkirin û redkirina wê na wê hinkî bêhnvedanekê xwe bidin xwe heta metirsî çaxê me res. Aha. Yanî metirsî li ser wan koçberan heye ku mafê wan yê penaberiyê yan jî standina mafê rûniştinê hîn wernegirtibin, dibe ku di dema pêş de xeter li ser jiyana wan hebe yan jî ser mayîna wan li li Almanya. Belê, dibe xeter hebe dibe xeter hebe yanî carek din li hevdurûnê mekteba federalî a penabera û koçberiyê û berleman jî hikûmet jî bêjin piştî dîrasa va daxwaza ev daxwazana giş me re red bike û dibijî erê bikin. Heta roja îro em nizanin lê metirsiyê pêşerojê hene ji ber gelek partî û taybet ana CDU jî partiyê ewaya ana bûye a desthilat û gelek partiyên rêkberiyê jî daxwaza û ew ê mesela daxwazê penabera bên rawestandin yan jî red bibe. Ji ber vê yekê metirsî di pêşerojê de ser daxwazên penaberiyê hene. Tiştekî din kek Îsmaîl parêzerî ev pirs ji te tê kirin lem şemil. Lem şemil bi rastî meseleyeke gelekî cidî ya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li bendên hinek hene salek in, du sal in. Li hinek eyaletên Almanya lem şemil dibêjin hatiye rawestandin. Ev proseya lem şemil wê pêşeroja wê çi be li Almanya? Heta roja îro kek Dilbixwîn heta roja îro Lemşemê nehatî rawestandin lê peymana di orta her du partiyê ge ana bûn dest desthilat destê wana de di wê peymanê de gotine heçê mavê penaberiyê pêr tune bê ge tê binavkirin ê îqama salekê yan jî jêr dibêjin a hîmayê a firî a thanewî gelek nav lê dibin ê a salekê em wê binav bikin Ewana di wê peymanê de gotine em ê du sala du sala lem şemil rawestînin û piştî du sala em ê carek din em ê carek din li hev rûnên em ê weko wê guftûgo bikin ge em dîsê dirêj bikin bikin du sal û nîv bikin sê sal yan jî em du heta du salan bisekinin û em dîsê lem şemil berdewam bikin. Ta roja îro beryar tune lê di wê peymanê de Heyê metirsî heyê gelemşemla ê îqama salekê ware bê rawestandin. Îro ana di peymanê de gotî wê du sala bê rawestandin li dû du sala jî metirsî dîsê heyê gi bê rawestandin du salê din çar salê din em wê nizanin. Bes ê sê sala ê sê sala kek Dilxwîn bo Îqama sê salan didin kek Îsmaîl. Belê ê Ê sê sala ê sê sala berdewam in û heta roja îro jî dirin wek got bêje li sefaret konsulyatê Elman li li cîhanê gişî dirin dîtina çêdikin û belgê way xwe jî teslîmî wana dikin radestî wana dikin û dîrase dikin dîrasa melefata dikin û piraniya wa jî erê dibe ser wana. Ta roja îro ê sê sala jî û ê salekê jî Kake Dilbixwîn bo ê salekê jî ez wê jî metirsiya heyî di pêşerojê de ye. Heta roja îro ê salekê jî hîn lem şemla we ew jî nesekinî ê salekê. Ew jî heta îro dirin konsulyata belgê xwe didin konsulyata û sefareta û erê dibî ji wana re. Ji war jî erê dibi heta roja îro. Lê Hikûmeta nih dibêje peymana a di orta her du partiya de dibêje em ê bisekinîn yanî hîn biryara rawestandinê nestandine dibêjin em ê rawestandînin heta du sala û du salê din jî em ê dîrase bikin. Heta yê roja îro tiştek nehatî sekinandin me tirsît pêşerojê de heyî ser îqamê salekî. Gelekî spas. Parêzer Îsmaîl Mihemed şêwirmendê yasayî ji Almanya ji bajarê Essen. Spas ji te re. Sax bî.